Evara ve bxêr bînerên Çarpel Medya. Em îşev dîsa di helaqekî bernameya Medreseyê Kurdistanê keşkûl û destxetê de ne. Em dizanin ku meha rojiyê Remezanê dest pê kiriye û ev dem jî dema fitarê ye. Em dibêjin pêşî rojiya we Xwedê qebûl bike, Xwedê quwetê bide we û ji mêvanê xwe re dibêjim mamoste Ziyad tu bixêr hatî. Em cardin dest برنامه خود کند وی برنامه دا کشکول محمد مسیح هیه و هر وقت چیروکا یوسف و زلیخا هیه یوسف و زلیخا او چیروک به گلکی زمان جدا فارسی و عربی و کردی هر هیه و چیروک می شفبر که می بری بو نه هیه تنه نزانم لی ام دزانم که وقت خدا مگلک گداریا وان کریه ام نه گداریا برزیا avcıyım kim xeyratı sersera serçava kerem ki. Gelek spas kim spas jwara spas Çarpel Medyaya ku ev fırsat deme em hinek mijalên hêja û edebiyata Kurdî û wêja Kurdî ku bi hevra parvekin. Belê bînerên hêja wekî her carê programa me ya îro jî ji sê beşan pêk tê. Beşa awil her di hemî bernameyan da yani beriya ku em destpêka bernameyê harasîn ew berhemê ku di medreseyan da yên ku ji aliyê alim zanayê Kurdan ve hatine nivîsandin yan jî ji alim û zanayên Kurdan li ber hinek berhemên ku di medreseyan da wekî ders wekî kitêbên dersê hatine xwendin yan jî wekî alîkarvanê kitêbên dersê yan jî wek normal kesek xwestibe ji xwe re di warekî de be xwe malûmat xwe zanyarî em bêjin kitêb ku li ber kitêbekî din nivîsandine destpêka programa hemî programê me bi wan dest pê dikin em di wê de zêde fireh ew nakin fireh li ser mijalê nasekinin tenê em ew berhemên kîja medreseyan da hatine nivîsandin em behsa wan medreseyan dikin destpêkê de Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî navê berheman jî di nivîstan lê pişta êdî navê berheman nanivîsî tenê ew medreseyên ew berhem tê de hatine nivîsandin reqama ew berhem ku di wê kitêbxaneyê da hatiye qeydkirin û sala nivîsandina wan yan jî venivîsandina wan venivîsandin yani li ber nivîsandina wan em bêjin ew ye nivîsandiye tê em jî li ser wê esasê bimeşin. Ewa me a îro ji herfa heyê yani heyê dest pê dike û ji herfa heyê û xeyê em gora alfabetîka evê diçin alfabetîka ewa soranî diçin ne gora alfabetîka latînî eca di heyê de ewa ewil medrese ewil ku berhemek tê de hatiye nivîsandin gelek tarîxa wî jî gelek kevne qederekî kevne medreseya Hacî Mehemedê Kilal yan jî Kelal dikare bê xwendin 1428 zayînî da ev berhem hatiye nivîsandin yeka din medreseya Hacî Hisam li Amîdiyê li başûr em zanin em li vir hîn dibin ku li Amîdiyê medrese kebiye navê medreseya Hacî Hisam bûye ev berhem jî 1641 da em salê wînê hicrî naxwînin tenê ji ber ku salê hicrî hewcena ki em tenê min salê hicrî wergerandine ser salê mîladî zayînî em ê tenê salên zayînî ew bikin bixwînin li vir sê berhem di vir da hene ku li Herîrê hatine nivîsandin sê berhem yek ji wan medreseya gewre yani mezin da hatiye nivîsandin dixuye ku li Herîrê medrese kebiye navê medresa gewre biye û 1648 da hatiye nivîsandin
و مدرسه دین جاردن لحلیلی هیا مدرسه ساروشکیه او برهمجی 1740 دهاتیه نویساندن و اوکتن yani ev si ev Hariri medrese Hariri hat nivîsandin yek din jî hebû me cihekî din ew qeyd kiribû medreseya neyse wextê em bêne serî em ê carîn bêjin em ê dorê ve biçin belê belê sê berhem li wir hatine nivîsandin berhemek heye ku medrese Mevlana Heyder de hatiye nivîsandin 1724 da berhemek din medrese Hacı Ömer Efendi da ew jî 1793 da ye yek medrese Mevlana Hamze Basni li Surdaşiye ew jî li Başûr e ew jî 1760 û berhemek medreseya Şeyh Hesenê Berzencî da Berzencî em zanin xwe herkes hemî bînerê me hêja jî zanin ka Berzencî ji kutê 1857 yek din di medrese gundê Hemamiyan da hatiye nivîsandin yek din di medrese gundê Heyderbeg da hatiye nivîsandin 1867 yeka din medrese Hacı Kadir li Hewlêrê ev hinek taze necê kevne belê ewa heyê da di cilda duduyan ewa cilda yekê herfa heyê da sêda ewa nivîsandiye em derbasî tîpa herfa xeyê dibin em dibînin ku destpêka herfa xeyê da medreseyên hîzanê tên pênc destxetin pênc berhemin ku di medreseya hîzanê de hatiye nivîsandin sê ji wan medreseya şarî da dixuye ku li wir ew ê wan jî kevnin qaderek kevnin destxeta ewil 1487 da hatiye nivîsandin û destxeta din 1527 da û yeka din berhema din 1548 da ev her sê berheman di medrese hîzanê ya navê şarî da ez bixwe agahdarê min hinek li ser ew heye li ser em bêjin hîzanê heye ez cara ewil saet dikim ku medreseyek bi navê şarî û dixuye ku medreseyek gelek kevne wextê xwe de gelek jî nav û deng bûye belê medreseyek din a hîzanê medresa meydanê ye ew em zanin yanî aniha jî xelqê cih jî ez zanim ku gelek kes zanin du destxet di medreseya meydanê a hîzanê da yek jî 1630 da a din 1676 da yani ew du berhem di vê tarîxê da di wan medreseyan da hatine nivîsandin ewek din berhemeke din medrese Xanzade Xatun a Herîrê a Herîrê ev bû ku me ew nedî dişî me bû ew sisyan ku me behs kir berhemeke din medrese Xormalê de hatiye nivîsandin berhemeke din medrese gundê Xelîfan da Xelîfan em zanin ku gelî Elîbegê jûrtir wextê mirû derkeve medrese yek din medrese gundê Xeleqan da heta esas sê berhemin medrese gundê Xeleqan da ku hatine nivîsandin û yek din medrese Xoran da hatiye nivîsandin a din şeş berhemê me li vir hene ku di herfa xeyê da ew kirine seyda de nîşan medresa Xerpanî yani Şeyh Abdullah Xerpanî yani Mela Abdullah Xerpanî ew kesên ku hinek agahê wan li ser perwerdeya medreseyan heye vî sêdayê me hêja gelek baş dikarin nas bikin sêdayeke binabû deng e û berhemên wî jî hebûne ku di medreseyan da hatine xwandin medreseyan de berhemî wek kitêbê dersê hatine xwandin şeş berhemên hêja
و ve medreseyde medreseye Şeyh Abdullah Harpani yani Cimel Abdullah Harpani او جي 1818 1896 بنابراین تاریخ آن دهات نویساندن و بگمان اگر وقتی ما هب یا متکاری هم که درشتر سر سیدای ملا عبدالله او بکن وقتی ما تونه هیبیدارم که روزک فرصت چی به هم بحثا بی سیدای هجاب کن یک دن مدرسه شیخ عبدالله بل خرپانی ما گفت بیاوی مدرسه ملا خضر هورامانی لهولیره یعنی ده مدرسه لهولیره وقتی خود هبیه ناوی مدرسه هورامانی بویه یعنی ملا خضر هورامانی احتمالا مازنه که ملائکی هجا و نافدار بویه که ناوی المدرسه کرنه یعنی جی belki müderrisi medrese bixwabiye ev nav jwêtê belê û du ev medin hene yek gundê xetiyê medresa gundê xetî melayê xetî em zanin ew mesela melayê xetî û mîre rewan dizê fetvayê ku em bêjin ji bo Osmaniyan dibêjin ku daye Müslüman geleke li hemberê Müslümanan ew neke û mîre rewan dizê Mehmed Paşayê Kur ku teslim biye ev navê xetê ew bîrametîne ew jî mixabin ku wextê me tune ku em dirêjî ser bisekinin yek din ewa dawî ku îşev em ê bihez bikin medrese Mevlana Xidr e li gundê İsa Kendê ya İsa Kendê li nahiya Extacê ev jî belê ew medrese ew berhemên ku bi divan medresan da hatine nivîsandin yan jî li ber berhemekî din hatine nivîsandin îşev ku em ê behez bikin ev in em ê rasta rast derbasê ewa xwedin îşev wek gelek keşkûlên ku me li vir bi bînerên hêjara naverûka wan parvekirin îşev jî em ê keşkûleke gelek hêja xwediyê naverûkeka tijî û gelek em bêjin ihtimala mazin ku em bêjin şairên me ku heta niha ku dîwanê wan da nehatine belavkirin yani dîwanê wan da cihê xwe negirtine ihtimala mezin ku divê keşkûlê de hebin bêguman ji wê re lêkolîn lazim e ji wê re carekî din temamê destxetê tamamê keşkûlê mirû dest pêxe û em bêjin muqayese wan bi dîwanên ku ew şeirên ku dîwanên mevcûd ku hatine weşandin da bi wan re bên muqayesekirin eger ku di wan dîwanan da ev şeirê hatine bin û li ser wan bên zêdekirin ev jî bêguman karekî taybetî ye û karekî taybetî ku mirov li ser bisekinin û ihtimaleke gelek mezin û dikare em bêjin gelek şeirên wisa derkevin ku heya niha nehatine weşandin divê keşkûlê de sê çar pênc şeş şairê me ê kurmancî axêv yani ê kurdiya kurmancî ewin yani şeirê wan di vir de heye yek jî Seydayê Melek Cizîrê ye din Feqê Teyra ye şan Melek Bateyî ye du sê din jî zêde bi rastî nayên naskirin di van salên dawiyê de em bêjin ew ê wan derketine yani şeirê wan hatine dîtin heta hinek ji wan wek qasî dîwanek şeirê wan hatine dîtin di van sî çil salê dawiyê de wextê em bêjin em bêne ser wan em ê bi kurtî behsa wan bikin ev keşkûlehan 124 rûpele yani ê jê mayî 124 rûpele em ê bi ew agahdariên Seydayê Mehmed Alî Qeredağî ku li ser dane em ê ew bikin em ê bi bînerên hêjara parve bikin ka çi serê vê keşkûlê de hatiye ka çi qas pejmûrde biye ka çi qas perîşan biye û
و 100 سال پشت نویساندن وی جاردن کسی رابیه جلد کریه و دایه هف و اv معلومات آدن لگورا سیده محمد علی قراداغی جاردن ev kevintirin yek juan kevintirin destxetane destxetên Kurdî de yani destxetên Kurdî kurmancî birasî ku em bêjin berhemê kurmancî ku tê de hene sala 1767 da hatiye nivîsandin tekriben 100 sal piştî wî cardin yekî rabiye û ji nû ve ew kiriye yani xirab bûye û ber dilopan ketiye û perîşan bûye carek din ji nû ve rabiye daye hev bixwe jî hinek tişt li ser zêde kiriye vêca ji bo ku di ropela dawîn a Keşkûlê da navê Mihemed bin Mesîha derbas bûye Seyda Mehmed Ali Karadağî navê vê Keşkûlê yani ev nav li Keşkûlê kiriye o gotiye ku bu di dawiyê da ev nav hatiye nivîsandin navê vê Keşkûla Mihemed bin Mesîha ye belê hani bi vî awayê Kurd me agadarî serde em ên hat derbazê ew bin derbazê naveroka Keşkûlê bin ka divê Keşkûla hêja da çi hene em ê bi bînerê xwe yên hêjara par vebikin dibe ya tiştek din jî ez cardim ew bikim bêjim ku me gelek caran vê van programan da ew kiriye em bêjin agadarî daye ev Keşkûl jî ne bi navê ew ê Kurdî bi navekî din di kitêbxaneyê da hatiye qeydkirin ca seyda ji xwe ew dike yani behs dike em ê vejane ser sêdaka seyda di vî warê da çi ew kiriye dibe destxeta hejmara 24 çinnehan a di kitêbxaneya ew Darul Saddam Nilamçı da dibin vê dibe bin navê mecmûe fîha tewarîx yani dibe vî navê da hatiye qeydkirin ne ku em bêjin navekî Kurdî ku kesekî lêkuner biçe ama em bêjin lê binêre ku navekî Kurdî ye û meraq bike lê binêre yani heya mirov ku heya mirov ropelê wê veneke nexwîne mirov nizane ka em bêjin çi tê de heye yani ji bo lêkolîneran kar gelek zehmet dibe vî awayê belê vî awayê li ser hatiye nivîsandin û gotiye ku şeirên Komek şairê Musilê tê de ye vî awayê yani ser hatiye nivîsandin lê sêda dibe min ew xwest dibe yani min merak kir ka çi ye ku min lê nêrî û zêdetir li ser hûr bûm min dît di wextê xwe da Keşkûleka gelek bi qîmet bûye karesatên zamanê gelek lêkirine şeperze bûye hatiye pîne û tamîrkirin destpêk û dawiya wî nekifşe demen hem ji destpêkê hem dawiya wî ropel jê ketine yani em dibêjin 124 ropel belkî ihtimala 200 ropel jî be muqabil yani 124 ropel jê xilas bûye jê rizgar bûye û beşeka baş şeirên Kurdiya kurmancî ne yani beşeke baş şeirê ku me jî got ji ber ku Keşkûl kevne cihê qîmetê ye min baş dît divê firsetê da xwendevanên delal li ser behs û babetên nav Keşkûlê de agadar bikim sêda nusra gotiye belê em ê eva sêda dewam bikin her belkî ji bo bînerên hêja jî baştir e ku bikarin baştir jî agadar bin dibe beriya ez vî karê bikim ez ê xwendevanên delal agadar bikim ku ev Keşkûl diyare cilda wê xerab bûye per bûye careka din hatiye temamkirin netemamiya wê hatiye tijîkirin tarîxa ve nivîsa wê me behs tarîxa nivîsandina wê 1767 e lê tarîxa temîrkirina wê yani ew kesek hatiye ku em bêjin temîr kiriye 1805 ne 1806 e yani wek ku min got tekriben 100 sal piştî wî em bêjin ew bêt hatiye temîrkirin
despêka wê ya ku maye bi perçe şehreke Erebî dest dike, piştre rûbayeke Farsî, piştre jî yeka Erebî. Yani ew keşkûl e, yani wextê keşkûl wiha ne em bêjin tenê bi zimanekî ne ew kesê ku vî ji xwe re ew kesê ku xwediyê wî keşkûlê bûye, em bêjin Farsî Erebî jî zaniye û di şehreke Erebî yan Farsî xweşa wî çûye, em qeydê keşkûla xwe kiriye. Min belê min di xelasiya rûpera wî de ji xwe me got ku navê me Sîha heye, 1767 heye. Piştî wê temcîd lûqete El Fecr tê, ev tiştê Erebî ne. Di rûpera pêncê de muxemeta Şêx Osman li ser methê Şêx Ebdulkadir Geylanî tê. Di rûpera dehan da belê em tê nevê şehreke Ebdulganî tê. Piştî wî jî Şêx Osmanê Musilî lê di rûpera sêzdehan da rûpera pardon di rûpera deha da rûpera sêzdehan da şehrekî Şêx Sadiye a çardehan da şehrekî Bateyî ye. Belê. Yani rûpera çardehan da gotiye Bateyî emir kiriye, yani Bateyî gotiye şehra wî jî ev e, yani ewek beytek ji dest pêkê, beytek jî ji dawiyê ji şiarê girtiye li wir. Wek bînerên hêza teqdîr dikin ku û em bêjin hemû naverkan keşkûlê eger ku mirov ew bike, em bêjin bide hev kitêbek jê derdikeve û ji ber wî seyda tenê ji bo agahdarî beyta destpêkê û beyta dawiyê a şehra Seydayê Bateyî ew kiriye li vir. Ew jî şehr beyta destpêkê ev e Muhammed Seyyidê Alem Şefîê Rûja Mîzanê Çiraxê dîdeyê Adem xwedanê Wehyû Furqanê. Ev beyta ewil e û ewa dawî jî dibe fekinde ser biya derbî dikim hêvî ji mîrê hey şefaet kî ji bo batî bide ber zillê seywanê. Ewa kifşa ku ewa beyta dawî ye ku navê Bateyî jî ji xwe têda derbas bibe. Wek em nizanin şêrên evê da Erûzê da beyta dawiyê şair wekî gelemperî ew xwe mehlasê xwe yan jî naznavê xwe têda didine kevşkirin bu ew şey. Ve piştî wî rûpera şazdehan da yani em li vir dibînin ku rûpera çardeh heya şazdehan şehra Bateyî yani du rûper ewa şazdehan da em bêjin dibe Mensûr emir kiye fêrke. Mensûr jî ez hinek agadariyê min li ser heye şairekî me ku van salên dawiyê em bêjin şêrî wî hatine dîtin. Evî jî ew kiriye beyt du beyta destpêkê awa wî şehra wî ew kiriye. Şehra ku li vir wî camerê ji xwe re girtiye keşkûla xwe ew jî bi vê beytê dest pê dike. Subhan jî şahê beyçûn çi biharek keskûn e qadir kun feyekûn ji erdan derbûn eyûne. Belê. û ca ev destpê ji rûpera çendan me gotibû şazdehan heya rûpera bîstyekan yani pênc rûper aydê vê şairê me yê Kurmancî axê ve ê Kurdiya Kurmancî ye. Îca rûpera bîstyekan da ewa dawiyê em bêjin beyta dawiyê cardin sêda girtiye li wir. Dibe ji exres û fesîhan palê te bid zuhûre Musa û Mesîhe daîye xû Mensûr e. Yani navê xwe cardin têda ew kiriye Mensûr. Mirov zanin ku em bêjin şairê Mensûr e. Belê piştî wê cardin şehrekî Bateyî cardin tê di keşkûlê da. Ew şehra Bateyî jî ew meşhûr e bina bu denge ev şehra wî bi rasî beytek jî beyta destpêkê girtiye dilo hilo rabe Ebu Kasım hilo ey Qasidê Ekber hilo fexra benî Haşim hilo rabe tûyê rehber. Yani bûya ew şehreke ew Bateyî gelek bina bu denge yani ew kesê ku
بچك بأدبيات كردي رام مجول دبن أو تكين يعني تيوان نيرين من أو بكين يعني مرة يعني حقنا من شارك يا هلو رابع أبو القاسم أو قالك أو كشارك ابن أبو دنيا بل بيشتوي شارك عربي بيجتي حتى روبرا بالشاشن بشرى السعدي أو كريا جيم سامسية تبريزي شخرا أو يا شاعر قلت يا كاشكورا أخوة بشرى تي دروبلا بيس حشتان دا شعرا سيداي ملاي جزيري دست بيت که و أوابي دست بيت که بيتاوي دست بيت که أول كو ياري دام يك ذره يك عنايت قسمت ما خمر جامع جدفتر هدايت أوجي أوكي سيدايا أم براسين زانكا أو شعر ديوان أو ده يعني بجبو مبخاج أو نكر يعني دست مدا أو جهة لي أف دمينة سر كسي كو أم بيجن بشكو أف دست خطي هان هاتن ديتن قناعتا من يعني از بشك بك باراتي دكي لبربكي كان قوتنان ديواريدات خازم بينرن هجارة بار بكم يعني بشكو أف دست خط هاتن ديتن قناعتا مبخوا أو ديوان حيان هاكو دركتنا مثلا ديوان ملاي جزيري إيه هريكو تاكوز إيه هرو بريكو بيك حساب دكين أو ديوانا كو سيداي زوينجي آماده كريه كو سيداي ناروزيجي أم بيجن لاتينياوي كو آماده كر دبيجن أوا أم بيجن أو خباتا سيداي ملا أحمد زوينجي از باورم بلكي هفته 8 سال بريان ها بويا يعني جلك برياوي بيا وان داس خطان بيا وقالك اف ديوان ما براسي جارك اذن او يعني لسران خبات شبن اگر او شعرين كو ديوان داس خطان دا هنا ديوان دا تنبن لسر بنزي ذكرن او جي براسي جبو ادبيات مجبو وجا كردي ام بيجي وك يك شعر يك فرد يك بيت شعر ديوان دا تنبه لور مرو پیدا بکه وك خزينه که جبو ادبیات کردی بله لی از شکدن او تخازم لورا بکم دیگه تی رز پیشیده در که پیشامه مخابن لور دو شاشی هنه از تخازم من حد و شاشان بکم و بلکه من 10 جار زده الاوريجينال نيري خوان جبوكم مگو بلکه من گلو شاشی کردم من شاش خواندیه یک جه نازناوی فقای تیرانه او جبو ملای باتای بکارانیه و میمحه ام باشسانم کو و نازناوی فقای تیرانه حتی دبیجیم کو ام میمحه میر محمد يعني میر محه يعني دویه ویداد بجین او نه نازناوی اویه ملای باتای ایا دیان دنابرا فقای تیران سیدای ملای جزیری دا گفتگو اوه که گوتوبه جکه بیجه فردک سیدای ملای جزیری دی بیجه فردک فقای تیران دی بیجه او لور جادن شاشیه که او ملا گوتیه ملای باتاییه مخابن او هر دو شاشی لور چیبونه و ما شخوا اوه دا راست کرنه اوان و ام بیجه نوتا کی بچوک از نظانم از خواهی گره شاشمام سیدا چان او هایاوی اوه نبیه yani o kazanarya ser ve mijaran heye nizanım. Ben şeklini kanım diyor hususa becim. Beli şehra seyda mehvand seyda ciziri bişra rupala sisyan benç perçe şehrin ciziri hene. Yani rupala sisyan despedikin haya sihaftan. Yani benç perçe şehrin melay ciziri دور هنه حساب که یعنی 5 پرچه دستخط که دال سر هف شهر ملای جزیری و یمرو yani هیبیدار دبی کو ام بیجن شهرین تازه بن یک جوان دبی اوه ام بیجن شوال لور بحث کریه حیاسی هفتانتی و جی اوه
جاردن اول ملای جزیره هیا تی حیار و پلا چلیکا ما گوتبو و پشتا او یک تی لبر نویسان dedim مشمم خواجه اسمت بخاری رحمت الله تعالی تشکی وصلانی ویساندیه و سیدات دوی خصوصی da گوتی yani zanım ev çiye yani ev jî fehmnek ya kaçiye. Ya pişti ve dropera çüldü diyan da nüvisanda bati emir kiriye. Yani batayı emir kiriye. Adduhi yani jiropera çüldü diyan haya çılpencan cardın şehre batayı seyde batayı hene. O pişti ve cardın şehreke Şeyh Osman Musili heye. Şehreke Şeyh Hammat heye. Şehreke Numan Ağa heye. Şehreke Haki heye. Haki ev divanın edebiyata Kürdi yani diruka edebiyata Kürdi da navi darbaz bi ev navi Muhammed'e legundi Ahmed Birindeya ev Halepçe Neca em ev nedaya yani şehri numune şehri nedaya و ام نزانن tabi ev gelu evici kurmancı nüvisan diye yan em bicin sorani yan havrami em nizanin. Beli. İşte münacata ke münacata İmam Şafii ev teda ev kiriye pişatte rupela 68'dan haya rupela 68'dan da şereke Ali Hariri heye. Ali Hariri ve em tevzanın bu divana edebiyata Kürdi da yekem kesi ku şehra kurmancı ku nüvisandiye ve Ali Hariri te hasibe devir cardan ev kiriye beyta despeki aşire nüvisandiye و em bejin nezi 450 sal beryan ha nüvisandiye vakti ku em dixwînin birasî mirov rahat dewtiye rahat fahm dike dibe dîsan ji rû eşqa berê pir enderûnim ateşe Zülfa mezin xembere davat tekel cala raşa. Yani ev şehra Ali Hariri a beyta despêkiye. Şu beytektini nivîsaniye. Ev jî heya rûpela şêsnehan devam dike û pişta di rûpela ewa dawiya şiirê yani beyta dawî jî neqilê li vir kiriye. Ew jî ku di rûpela şêsnehan a keşkûrê de ye. Em ê wê jî beytê jî bi bînerên xwe hêjara parve bikin. Dibe mehoş ku wastan sef bi sef ew hatine der Misrê tekef wan got Elî û la texef mi bi merdinê qewî xweş e. Bînin kane çi kurmancekî saf e yani. Tu zimanî de heye ku em bêjin 450 sal berê niha ku hatine nivîsandin yani ev nifşê îro jî em bêjin ku bikarin jê fehm bikin. Birasî ew e yani hani cê hêjayê ya ku mirov em bêjin pastê zimanê xwe bide pê û em bêjin û bi bînerên hêjara tiştekî wa ku ez parviya dikim jî ez gelekî xweşim zerbirindim. Belê piştî wê şerekî erebî nivîsandiye di rûpela heftê du duyan da piştre cardin di rûpela heştê yekan da şêreke Melay Cizîrî tê û cardin çend perçe şiirên gotiye û heta rûpela dawiyê negotiye heştê yek dibe rûpela heştê sisyan da dibe perçek şiira ew tê yani piştî ewa Cizîrê ê hafız li piştra rûpela heştê sisyan da cardin şêreke Cizîrê tê û heya rûpela heştê çara li wir şêreke Farsî heye piştra kesekî navî Qasım ku nivîsandiye piştê wê tê te rûpela not du duyan û ew e yani ew sala ew e sala tekûzkirin temîrkirina ew ê ku me behs kiribî ew sala li wir nivîsaniye û kesekî navî Abdullatîf e
Yani ev kesi ku 100 sal pişti nivîsandina keşkulê ku carek din keşkulê tamir kiriye daye hev kesekî navî wî Abdulatif e em rehmetê jê radixwazin. Mala wî hezar cara ku em bêjin daye hev ege ew jî nedaye hev belkî şwan ha ev keşkul tune bûn. Belê û dibe evî bi destxetê xwe ca şeir nivîsandiye tê de. Yani ya kaça şeire behs nekez de. Dibe piştî wî di rûpera nûtsyan da şeireke Kurdî cardin heye, di rûpera nûtçaran da şeireke hacaran çêreke cizîrî cardin heye. Di rûpera nûtçaran da. Di rûpera sed sisya da şeireke şairê me cardin divan salê dawiyê da ku ji aliyê Seydayê Ebdiraqîb Yusuf ve ku bi navê Dîwana Kurmancî dîwanek di medreseke kitêbxaneke Mosulê de afan kitêbxaneke Mosulê de ku peyda kir bi navê Dîwana Kurmancî ew salê dawiya heştê 1980 de heştê heft heştê ne bû min Latînya wî çêkir li Swêd hat weşandin bi navê şairên klasîk ên Kurd bi wî navê me weşandibû ev maçîn dûrdaye. Li vir şeirekî wî ew kiriye em bêjin beyta destpêkî ev jî wiha ye sorgula xûnçe devhen nazik nehala kî tu mehûşa kalpîr hen şûxu şepara kî tu yani bi vî evek nivîsandiye şeireke ye tenê evek beytek ew kiriye evek numune beytek jê daye. Belê di rûpera 105 da ev şeir temam dibe. Pişra şeireke Bateyî cardin li vir ew kiye gotiye Bateyî ew kiye emir kiriye yani fermûye. û piştî temambûna wê di rûpera 106 da nivîsandiye Guftar Şeyh Ali Harîrî rahmetullahi tealî yani guftar yani ew gotina Ali Harîrî yani şeira Ali Harîrî ev şeira Ali Harîrî jî di rûpera 109 da ew temam dibe. û pişta jî tê ser ew ê şairekî me cardin divan salên dawiyê de ku cardin ji aliyê kesê ku li ser edebiyata Kurdî li ser dîroka edebiyata Kurdî karkirine hatiye dîtin ew Sadık e. Yani bi navê Sadık û ev Sadık jî bêjin naznave yani. Yani naznavê wînê şiirî ye ne navê wînê heqîqî ye. Şeirekî wî li vir heye rûpera 109 da û ew jî kiriye li vir beytek jê girtiye wek nimûne em dixwazin evî jî bi bînerên xwe hêjara parve bikin. Dibe xelq û werin bibînin çi hisneke kemal e heyran ji dil bimînin ji senea Zülcelal e. Yani çi ew safin ew bîn. Belê ev şeir di rûpera 112 da temam dibe dibêje ji vir şeirekê navî şairekî navî Mekî şeir nivîsandiye ya ez nizanim û ji wir jî cardin beytek ji şeira wî girtiye li vir ji bo nimûne yani mirov bizane ka kêmasî bide xweyî agadar ew jî ev e îro ji dest husna Hebîb sergeşte û heyranim ez min eşq muhebbet bûn nesîb sewdayê sergerdanim ez. Hêca ya dawiya wî jî wiha gotiye min wek gotibî ez ê dawiyayê bixwînim pişra em ê ez ê îzah bikim. Dibe mîm û hê aqil ve derda seceneya eşqî û derda lew qelem anî bi ser da mehfevê xofranim ez. Ev esas bi rastî li vir şaşiyek çêbiye ev şêra Feqê Teyra manî yani li vir vekirî çünkü ewa mîm hê heye û ev tevlheviyek li vir çêbiye ev şêra Feqê Teyran e ez zanim ku ewa wî de jî heye yani di nav şeirên wî de hene. Belê pişta dewam ke dibe lê ya hatiye zanîn ew ku mîm hê dibe
دبي بتيدا أو كريا نظام كاتشا كاتيا بغلاتية دبي ميمحي ملاي باتية لمخابن ميمحي ملاي باتية ميمحي وملاي فقاي طيرانة وإجاد دبي قلت يا از نظام ما بس في مكي تشيا يعني أو شبان مكي اللي برهات يعني بيساندر بله جروبالا صد حفدان حتى صد بسيسيان جا قلت بيجا ملا و فقهية أو قلت بيجا كما بحث كر كو فردك جالي سيداي جزيري وهاتيا قلتن فردك جالي سيداي فقه وهاتيا قلتن لإيجاد أو كريا شاشيا كم بحث كر دبي فقه سيرز بيجن ملا برسوا ويدده و إيجاد الورد دبي فقه طيران ملاجي باتية قلتيا من نه باتية شو باتي صد زيادتر بشتي فقه وملاي جزيري جيايا وأم بيجن نه هفدمي همن جي هفدمي همن فقه وملاي جزيري مخابن شاشيك شبيه الور أم نظام شما شبيه بله داویم پرچه شرابی دستخط درو پر صد بیسیان دایه و ناوی اوی نازناکو مینایه evci divan 30 sal ata 40 salin daviye da haya uçakı ne tazani şarek kutu binavu denge uca haya ruparasa biz şaran despetike o tamam dibi o keşkula mecidi nem bejin hevidarım kuma gari emne var o koy bebineren xoy hejara para bikin eca seydar nür evaki هناك تبيني وكنا از خاطر يجي ببناء الهجارة باراكن دبي فرصة إذا أو قصد بيجين لفر دوج في بحث بردن قمان دوي دا تنا أو دسخت وكي جلك دسختين دن إي كردي جيرا جلك خبات تخازة لازمة دوار نواروكا شعران ناوي شاعران برهمي وان ينهاتنا وشاندن نهاتنا وشاندن زمان شعران آوه و نویسا وان رنویسا وان و گلک بابت دنده لسر به نویساندن و جبلی وان جی اف دستخط یک جی دستخط کون و کمکو ام پاشفامای کرپولن کردی تن حساب کرن من حتی نها جوی کونتر دستخط کا کردی ندیتیه بله دوی آوه ما اواخوا تمام کرد ما کشکورا خواهد تمام کرد آنها همه چند گوتن لسر مسنوی هجا سلیمان هیزانی اساس kurmancıya üstüzlüğe yani kurmancıya üstüzlüğe mesneviya Selim Süleyman-ı Hizaniye de ev üstüzlüğe kulvur eme behazbikin ne kurmancıya ev üstüzlüğe kulvur eme behazbikin be zaravay gorani havramaniye yani be Kurdiya gorani havramaniye ev tişeki gerek balkeşe ev gerek berhemen vi avayı hene em bejin kuma bahs kir zembil fruş u em bejin leyl mecnun u gerek em bejin berhemen em bejin kurmacı da em zanır ku hene aynı berhem be aynı navi be Kur'an'ı hatna nivîsandin yani be havrami hatna nivîsandin eca kesi ku va hususan da nivîsandin dibêjin ku wergera wan a sorani jivan berhemin hawramî yani jî goranî hatine kirin ne ku em bêjin rast bu sorani hatine nivîsandin me bî wergera yani wergerin ew ji goranî kirine em bêjin soranî Ücan li vir tabii nivîsandiye em birasî fehm nakin zêde lê tabii ew jî nizanim yani gerek kesê ku goranî zanin yan hewramî zanin ew bikin yani em bêjin lê bikolin û gelo ka naveroka vê ewa kurmancî yani ewa ku Selim Süleyman-ı Hîzanî ku em bêjin nivîsandiye
çıkas nezikiye be az libir tişekin ne karım bejim. Yani az ne karım muhabib jiber ku az Gorani nizanım. Evicam mesela ne tişti var hene biraz cihaki rast attım mesela. Ay Gorani memuzini mesela. Ay binavi memuzini nivisandına. Le ne memuzini Ahmed Khaniye. Yani memuzini Ahmed Khani akul ser esası memi alan ev ben bejin Seyda Khani o kiriye hunan diye. Ne o? Yani nav memuziniye li navaruk ben bejin ne o kahraman teda hamu lehav dikin و ben bejin nav memuziniye yani tişte var demem binin ku edebiyata kudiza o binane rudana. Üca Seyda hnek agahtari daya ez xazım binerin heyjara hey vakti me heye barke çend dakika. Böyle dibe çend çirukin Kurdi yen dini diroki evindari hene ku müddetek belav bune u di çayxane u cihin gişçi de dahatın xwandin. Civatê pê germ dikirin, wextê xwe pê derbas dikirin, hinek ji wan çîrokan venivîser û danerên wan dihatin naskirin. Yani ew kesê ku li ber nûsxeke din ku hatine nivîsandin, ew venivîser ku em carat bêjin, divê dihatin naskirin. Yên hinekan jî xwediyê wan ên eslî ne dihatin naskirin. Her wiha hinek ji wan çîrokan bi Kurdiya Soranî ne, hinek jî bi Kurdiya Goranî, hinek ji wan ku Soranî ne ji zaravayê Goranî hatine ketine bîne Soranî. Ew ku me behs kiranê. Yani ji Goranî kirine Soranî. Hinek jî bi Kurdiya Goranî. Hinek ji wan ku belê me got Soranî ku dibe lê behsa xwediyê wan yê eslî yan danerê wan yan ku nivîskarê wan dibe ew nekirine yani. Nehatine ew kirin, nehatine kêşkirin. Peydakirina xwediyê wan, çîrokan tarîxa nivîsandina wan peydakirin, diyarkirina qonaxeka bi qîmet ya dîroka edeb û zimanê Kurdî ye. Yani eger ku mirov dîroka wan wan peyda bike ji bo dîroka zimanê Kurdî, edebiyata Kurdî cihêjayê ne. Belê çîroka Yûsûf Züleyxa yek ji wan çîrokan e ji wan ji kevm ve bi Erebî Farsî û bi helbest û pexşan berhemên awa li ser hatine nivîsandin. Zanayê Kurd jî vê meydanê de bêdeng rûne niştine. Destxeta hejmara ku kitêbxanê de da û destxeta hejmara wî nivîsandiye. Dibe belê ev destxet 29600 rakama ku pê hatiye qeydkirin. Numuneya vê eziyet û xebatiye em ê ji li vir xwendevanên delal jî agadar bikin. Destxet nêzîkî 8 ropelan e dibêje. Yani ew Yûsûf Züleyxa. Yani 8 ropel jê maye. Dixuye ku ew jî wekî hemî tiştê me ew biye. Yani em biya xwe ra mişkan, biya xwe ya diropan. Ji destpêkekî qismek jê nemaye. Dawiya wê maye dibe. Yani dawî maye. Yani ê ku jî çûye ji destpêkê çûye. Dibe tarîxa şehîdbûna Şeyx Saîdê Hefîd ev babê Şeyx Mehmûd 1910 zayînî tarîxa venivîse. Yani ev destxetê Yûsûf Züleyxa 1910 da 1910 da ew biye dibe hatiye nivîsandin. Dibe yani li ber destxetê din hatine nivîsandin. 1910 jî dibêje roja neviye sala şehîdbûna Şeyx Saîdê babê Şeyx Mehmûd e. Em zanin ku madem ku li vir ew vebiye em du gotin dixwazim li ser şehîdkirina babê Şeyx Mehmûdê Hefîd ew bikim bêjim. Em zanin ku Şeyx Saîd babê Şeyx Mehmûd lawê Ehmedê Şeyx û neviyê Şeyx Merûfê Nûdeyî ku Şeyx Merûfê Nûdeyî serokê terîqeta Qadirî yekem ca ku Silêmanî ji ew Şeyx Merûfê Nûdeyî ye. 1910 da jariyê İttihat Terakî şûbeya İttihat Terakî a Musilê tê şehîdkirin.
hem jî bi orta evê de orta meydana Mosulê de şehîd dikin. Wextê ku Şeyx Saîd şehîd dikin, Şeyh Mehmûd jî xortek bêye 10-12 salî bûye, ew jî li wir bûye. Yani bi çavê xwe bûye şahid, şahidê şehîdkirina bavê xwe. Yani ew Seyda Mehmed Alî Qaradağî wek ewek daye li wir. Belê tarixa ve nivîsandina wê jî ku mezanî 1910 di her rûpelekê de dibêje 18 rêz hatine nivîsandin. Yani vaxtê heştê rûpel ve 18 rêz mirov teqrîben dikare ew ê wî derêxe. Yani çend beytin yani teqrîben derkeve. Mirov dikare em bêjin ya ew ê racî muqayesek bike ya Selîmê Silêmanî Hîzanî em bêjin Yusuf Zilêxaya wî kaçiqase mirov dikare ew bike em bêjin muqayesekî beravan de bike. Dibê venûserê wê nîvxwenda nîvmela bûye dibêje. Seyda Mehmed Alî Qaradağî dibê ji ber wê dibê şaşîn gelek vekirî devê de hene. Yani hem şaşîn nivîsandinê hene hem şaşîn em bêjin rastnivîsînê hene vê devê de. Em ê li vir du nimûne ji destpêkî û dawiya destxetê werbigirin. Werhasil dibê em goraniya wî çaba cey dünyayê bê beynî ademperestî newbet mejenden kutzî bes hestinî. Yani em ew nekin yani bînerin hêja Tirkiye birasiya ew jî kir hinek tiştî têne fehm kirin hinek bêje em bêjin em bêjin kurmancî de mirov dikare ew bike em bêjin di kurmancî de jî hene lê bi awakî gelemperî mixabin ketekî kurmanciya xwe nikare jî fehm bike. Belê me programa xwe qedan lê tiştekî ez dixwazim li vir qeyd bikim ji bo dîroka çapemeniya Kurdî ez hêvîdarim hinek kes rabin dîroka çapemenî weşa geriya Kurdî ew bêjin binivîsin ji ber ku em di şert û merceke wisa danin ku her berhem, her kitêb, her dîwan, her tişt xwediyê ewek ye, xwediyê dîrokek ye, xwediyê serpêhatiyek ye. Ece mesela Yusuf Züleyxa da serpêhatiyekî min bi xwe jî heye. Ez dixwazim eger em bêjin bînerên hêja misade bike û ez dixwazim paj ji bo dîroka weşangeriya Kurdî ji bo dîroka çapemeniya Kurdî em bêjin bê qeydkirin ez dixwazim ew bikim. Ez di sala 1984 teqrîben li Qamişê bûm. Dostekî min ê gelek hêja hebû min gotim ya kez tune wan daran Seyda Medayê me em bêje ew kitêbê kevin û dîwan tiştê wiha li bawan hebe em ew bikin. Em bibin Swêd weşaxaneke me heye em ew bikin çap bikin falan. Gola yek heye got birayê Mele Ehmedê Zivîngî miziyeta Qamişê mezin naçarsûyê got îmamê li wir e 85 sal ye lê kitêb nade kesî. Yani em beredayî neçin. Ya bigûn em biçin ola Seyda me 85 sal ye ez dixwazim biçim ziyaret bikim. Biçim çayekî yaxwim ziyaret bikim pêjî be sohbet bikim pera. Gola tu zanî lê em ê beredayî biçin. Ya bigû em bî. Bigû li me naxe. Dê li me bixin ne li me naxe. Em ê biçin em ê Seyda ra em bêjin pê hurmeta xwe jî ra bikin çayekî jî vexin. Neyse em çûn. Em çûn miziyeta Qamişê nava Sûkê miziyetekî mezin Seyda olayê navî bir kez Seyda birayê Mele Ehmedê Zivîngî yani bina bodek em çûn odek günüm mezin hebû sê aliyê odê hemû tişî kitêb bûn. Sê aliyê heya ew ê heya harîkan. Selamu aleykum aleykum selam Seyda hurmet dikim. Got ez li Swêd dimînim. Swêd weşaxaneke me heye em kitêban çap dikin. Eger ku kitêbê ew hebin li bata kurmancî dîwan û tiştê Kurdî tarîx tiştê wa ew bike yani tu emanet bidî me em ê ji ber kopyekî ji ber bigirin pişta kitêbê ew bikin îade bikin. Wela min dî rabî çar rabî ser xwe ew biraderê rexê min ew bû yani wiha şaş mezanî got ser çavan. Çû rafanda sê kitêb anî ji min ra. Ew biraderê bi min re jî hatiye ma şaş. Ya ji min re dibêjî ew xêr te çi kir yani. Ya wela min tiştê min tiştek nekiriye. Sê kitêb anî Seyda ji min re
یک جوان یوسف زلیخا بو نری واریانت کی یوسف زلیخا یک دین دیروکا دولت دوست کم بو کتابا سیدای عبدالرقیب یوسف جلدا یکی جلدا دیان با مهبو براسیم جلدا یکی اوجی پیدا ند بو yani جبرکو وقتی العراقی ها چاپ کردن د مطبعه دا برهف کردن yani قدخه کردن یک جی دیوانا کرمانجی بو او دیوانا کرمانجی کو بحث کرد مفان حرسی کان کرد ولا از پر yani از کر خوش بوم مخب گوسه از دست سیستم خواهد ماشی که بونا ولا حتی مچاوی و خار که وکی خوش ام درکتن هاتن اجازه بشما شامی کتاب جی بمرا لنزكي شامي جيكي اوت كن يعني كنترول هيا بول سوري فلان مش دانيا شنطه خدام اوتوبيزات شين لي رخمن او ailek rönüştüye hem bejin mezi 45-50 sali yek jine o meri و امی بناخاله چند تیم داشتی اب کتاب هنه şimdi ama Suriye muhaberat bibinin dejme basinin mi çanta ha ani khare ama nav tobe kitabı midani baji ki mi خوش kamet evte bataben zani jinkan payanet kirin zani ama evjigir xısa bine çarşava khada az meri paya bin ve bina dozija neyse bir havayı mekteba خلاص kirim بشتى هم هاتن مجموعة كينا كي قلتن ولا هم مجموعة حاجونا ووقتها هم أوتوبيس بايابون بعربي شي مثلا بدانينا مال ومن تابي قالك سباز جوارا كم مالا نيس مكسي براني للسوري فوتوكوبي كيشان قال زحمت وحتى بمجن قد خافوا ما اوان باوا كي ضربات كراني سويد وفوتوكوبي اوان كيشا بشتا سيدارا إعادة كرن yani vaki em bejin evaki vak hatıradaki vak birani neki jibu em bejin belki diroka çapemeni u em bejin vaşani kurdi makas em bejin libera opkin pişta derece mesela Yusuf Zeliha u ma çawa kirçikir evji em zede ev nekin derece nekin ma programa xwa em bejin belki biner hecaji ma waslandın u ez gelek spas dikim u bu em kanda semekat me hevidarım me kari bu em hinek tişin kerhati ve bineren hecara parve bikin bu gelek spas kim bu herhalde bu berevici karmenci yuvaracı gelek spas mala vava spas بله امجی گلک سپاس جنابت کنج بو وان برهمن و کدات پیروس و کتنان لور مراجع اقدم پاروکر و ام سپاس بینرین خوشید کن که اول ساعته که گداریا متکن به مرانه هر وها حوالی می پشت کامره که بزحمتی کار می تکنیکیت کن ام سپاس وانجید کن و ام دبیجن دیسا ام پشت 2 هفته دیسا ام به مجار نو به بینر خرابن اوید کن اواناجی جه تشتا گرتبن و کیف خوشی گداری کربن جارکن هم سپاس جنابت و سپاس حمیات کن و حتی جارکی دن بمینن خیر و خوشیه ده سپاس گره سپاس